Berê bînderên hêja di nava alozî û krîzên ku heyî de doh lîderê 30 welatên endamên NATOyê civîneke berfireh li dar xistin ku ev demeke dirêj e. Ev civîn hem ji bo pêkanîna aramiyeke li herêm û hem jî ji bo derbaskirina nakokiyên di navbera endamên welatên NATOyê bi xwe de cihê bendewariyeke zêde bû û bendewariyeke zêde jî dabû avakirin. Di civînê de careke din Dewletên Yekbûyên Amerîka ango bi serokatiya Joe Biden xwest peyama vê yekê bide piştrastkirin ku Dewletên Yekbûyên Amerîka careke din li hêza xwe ya berê ango biryardariya xwe ya berê vegeriyaye. Çend mijarên sereke yên ku herî zêde di nava civînê de hatin nirxandin jî ango piştî ku civîn bi dawî bû Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden derket pêşiya ekranên kameran ango pirsê bersiva pirsên rojnamevanan de û li ser çend mijarên sereke jî bal kişandin û xalên girîng jî anîn ziman. Joe Biden careke din bal kişand li ser aloziya di navbera hem NATO, Dewletên Yekbûyên Amerîka ango Ewropa û Çînê de û li aliyeke din Rûsya careke din di hedefa Serokê Amerîkayê Joe Biden de bû. Ukrayna yek ji mijarên sereke ya di destpêka civîna lîderên NATOyê heta dawiyê de cihê xwe girt. Vekişîna hêzên NATO û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ku di yekê Golanê de li ser fermana Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden ku di 14 Nîsanê de dabû dest pê kiribû û ev vekişan wê heta 11 Îlonê dewam bike. Têkildarî vê yekê jî Joe Biden careke din nirxandinên xwe anî ziman. Rewşa avhewayê jî di rojava sereke de bû lê di hemû mijarên ku hatin nîqaşkirin de careke din lîderên NATOyê welatên NATOyê ku ji 30 welatan pêk tê xwestin peyameke hevgirtinê bidin pêş û bi vê yekê jî xwestin careke din saxlamî û yekhelwestiya welatên endamên NATOyê jî derbikeve pêş. Belê li aliyeke din yek ji mijarên ku herî sereke ku bal dihate kişandin û dihate payîn ku di nava civîna piştî civîna lîderên NATOyê de danûstandinên di navbera Tirkiye û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de be ji ber vê yekê jî dîplomasiyek ango bi hatina rêveberiya nû ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê re di navbera Tirkiye û Amerîkayê de krîzeke dîplomasiyê hebû di gelek mijaran de nêrînên cuda yên hem Enqere û hem jî yên Washingtonê hebû. Li ser vê yekê çavvegeriya bû li ser civîna ku wê di navbera Biden û Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan de pêk were. Her çiqasê di aliyê dîplomasiyê de di qada çapemeniya giştî de jî weke ne baş dihate pênasekirin lê herî dawiyê careke din Joe Biden li gorî berjewendiyên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ragihand ku danûstandin bi awayeke erênî derbas bûye lê Serokkomarê Dewleta Tirkiyeyê Erdogan jî li bendewariya hêviyeke hîn zêdetir ya ji bo piştevaniya ji Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bû, lê ya xuya ew e ku Erdogan hêviya ku dikir ango daxwaza ku dikir nekariye bi dest bixe. Belê piştî ku civîna lîderan bi dawî bû êdî civînên dualî yên di navbera aliyan de dest pê kiribû ku di vê van civînan de jî êdî bal hatibûye kişandina li ser vê yekê civîna ku herî bi aloz civîna ku herî zêde li bendaweriya wê hatiye hiştin ku civîna ku sibe wê di navbera Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden û Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin de pêk were, ji niha de her du lîder derdikevin pêşiya çapemenî û peyamên nermkirina aloziya di navbera her du welatan de didin ku vê yekê jî ji bo kêmkirina aloziya heyî her wiha bendewariyên ji bo civîna ku sibe were lidarxistin hîn zêdetir bi awayeke hîn aramtir dixwazin bidin pêkanîn. Lê helwesta Putin jî di nava rojên dawiyê de ji bo Joe Biden kêmekê nerm bûye her çiqasî Beriya demekê careke din Serokê Amerîkayê Putin bi qatil bi nav kiribû û Putin jî ji bo wiya hêviya tenduristiyeke baş kiribû lê ya herî girîng di civîna ku sibe 16 Hezîranê ya ku li Cenevreyê pêk were de wê danûstandinên di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Rûsyayê de bide xuyakirin. Bila ev jî weke agahiyên sereke yên ku di derbarê civîna ku sibe ya di navbera Serokê Amerîka û her wiha Serokê Rûsyayê de pêk were her di heman çarçoveya NATOyê de Em bimînin û bi aloziya ku di civîna NATOyê de hatiye nîqaşkirin yek ji wan jî mijara Ukraynayê bû.